Di yekem yariya di nav piştevanên xwe de ji xwe re nava basketbola Iraqê, Zaxo tûşî dolandineke mezin bû. Dûrketina Zaxo ji xolê bo mawê sê werzan, kar têkirin li ser astê tîmê diyar bû û yarîzanên wan bi tirs hatine di yarîgehê de û her du çarikên destpêkê bi dolandina bi encamê 23 15 26 19 bi dumayîkînan. Di çarêkên siyê û çarê de serbora yarîzanên Kerx ku pitriya wan li nav rêzên hilbijartiya Iraqê newe kir ku bi cudayiyeke mezin berdewamiyê bidene pêşkeftina xwe. Di beramber de kêmiya ezmûna yarîzanên Zaxo bû egerê hin şaşiyan. Û di encamê dimayê de kerexşiya serkeftinê ser Zaxo tomar biket, bi encamê 103 xalan beramber 54 xalan. Tu dizanî ferîqê me ferîqek şebabî ye. Ma eda çêm bêjim te ek laeb ji nav wan Ceger Elî laebek yanî çêm bêjim te laebek mihteref e mistewa mihteref e. Ma eda laebê dî teqrîben 12 13 laeb her hemî laebê şebab in. Li vêrê ev e bî sebebê ferqeka mezin heke ferîqê me jî mihterefek tê de ba û laebek dî nav de ba em daşên çi ferîqa hat ba em daşên minafesê bikin. ڕۆ توانیمان ئاستێکی باش پێشکەش بکەین بەرامبەر یانەکی گەورە وەکو یانەی زاخۆ توانیمان سەرکەوین یانەی زاخۆ فەرێکێکی هەتا بلێ باشە بەڵام کەم خیبڕەیە و هەمووی شەبابە و ئێمە دووەم یاریمانە لە دەوری دەستمان پێکرا بەڕاستی ئێمە بەشداری ئەو ساڵەمان دەمانەوێت دەوری ببین یەکەم لە بۆ یەکەمی گەمەی دەکەین و و hard luck بۆ یانەی زاخۆی ئەوڕۆ ئاستێکی باش پێشکەش کرد. Bi vî encamî Zaxo bi du xalan ma rêza paşiyê û Kerx bi vê serkeftinê bo xwe dana çar xala û serkêşiya xwe lê girt. Ji Zaxo Alan Hisên, Kurdistan 24.